Rêxistina lêborîna navdewletî welatê Tirkiye tuhmetbar kir ku Tirkiye bi sedan welatiyên Sûrî yên ku koçber bûne berev Tirkiye ve bi darê zorê vegerandine Sûriyê û bi taybetî li başûrê Tirkiye. Tevî ku li gor yasaya navdewletî vegerandina koçber û penaberan ji bo welatên wan qedexe ye. Rêxistina navdewletî her wiha dibêje ku bi vê kiryara Tirkiye, welatê Tirkiye mafê mirovan bin pê kiriye li gor yasaya navdewletî. û dibêje ku rêkeftina di navbera Tirkiye û Yekîtiya Ewropayê de gelekî wêmetirsî û bandora wê hebe. û bi taybetî dema ku wê bê bicîkirin di vê heftiya bê de. Beramber ku Tirkiya hin alîkariyên madî werbikire û welatiyên Tirkî jî bikaribin derbasî Ewropayê bibin bê ku vîzayê wan hebin. Rêxistina lêborîna navdewletî dibêje li gor yasaya navdewletî biryar e ewlehî li welatê Tirkiye peyda bibe ji penaberan re ta ku ew biryara di navbera Tirkiye û Yekîtiya Ewropayê de li Tirkiye bê bicîkirin û koçber jî ji Ewropa bên vegerandin ji bo Tirkiye. Lêbelê li gor ku lêborîna navdewletî dibêje ku ewlehî li welatê Tirkiye peyda nabe. Bi taybetî piştî van teqînên ku li Enqerayê û li Îstanbulê û bajarokên Tirkiye tên encamdan. Ji aliyê xwe ve rêveberê rêxistina lêborîna navdewletî li Ewropayê John Dalhousen got ku Yekîtiya Ewropa girtina sînorê Ewropayê paşguh kiriye ta ku rêkeftina wan li gel Tirkiye bê bicîkirin. Tevî ku dizanin ku Tirkiya ewlehî tê de nemaye û rewşa wê roj bi roj xirabtir dibe. Hêjayê gotinê ku Wezareta Derve ya welatê Tirkiye ragihandibû ku ewan tu welatiyên Sûrî bi darê zorê nevegerandine Sûriyê û ewan yasaya navdewletî ji bo parastina koçber û penaberan bin pê nekiriye. Zêd Hesen, Ark.